نویسکارێکی کوردی ڕۆژاوای کوردستانی دەبێژە PKK نەما پارتیا کارکەرانە نەژی پارتیەکە کوردستانیە کەسێ دخوازە فاشستی و نەجەت پاراستیە ڕێژێمên ku کورد lê Sûriyê, Îran, Tirkiye û Iraqê serkûtkirine û hin jî Kurdan serkût dike. Her wiha aliyên bi ser ve wekî ku piştî kedeke dirêj av bi avê şirov bike. Nivîskar Hoşeng Osê gotarek li ser rûpela xwe ya fermî lê Facebookê belav kir û got pir zehmet e tu behweriya wan rêjeman bi rastiya wan durust bike ya herî zehmet niha ew e ku tu bike behwerî li ba PKK bi xwe çê bibe ku ew nema partiya karkeran e ne jî partiyeke Kurdistanî wekû nav li xwe dike. Her wiha Osê gotara xwe de tekez kir û got a herî zehmettir ew e ku mirov behweriyê li ba PKK durust bike ku şeytankirina dewleta Netewîya Kurdî û şerê wê ne kar û erkê PKK ye. Ew wêyekê li aliyê dijatiyê yê beşê yekem ji dîrok û prensîpên li ser ava bûye radwesta. Osê her wiha amaje kir û got kes û aliyê PKK wekû tevgereka rizgarîxwaza niştimanî pesend bide. Ew yek tometeke tu bingeh jê re tune ye. Ji ber ku siyaset, slogan, kiryarên PKK wan tometan red dikin. Bi yek carî berûva jî wan e. Kesên tometa tevgereke rizgarîxwaz dixe di stûyê PKK de sitemkariyê li PKK dike. Her wiha got jî beriya hewlên rizgarkirina rejima Tirkiye û beşên bi ser ve di opozisyona Tirkiye de ji xewn û xeyalên wan yên vala û îflasa necetperestiya wan pêwîst e Kurd jî wê behweriyê li ba PKK durust bikin ku heman xewnên wan wekû Umeya Demokrat ku li ser zemîneke tund faşîst li dijî fikr û ramanên Netewî Kurdî û mafê gelê Kurd bi hebûna dewleta Kurdiya Netewî ava kirine vala û pûçin. Di dawiyê de nivîskar Hoşeng Osê got ezmûna PKK bi kopiya xwe ya netewî, şoreşgerî û nenetewî yan jî aldijî netewiyê ya rast cihê tirs û gumanê ye ji ber ku gelek tundiya bilêvkirin û reftaran tê de heye û digihêje wê pileyê ku ez bêjim eger PKK ta vê asê faşîst e sifkatiyê bi civakê mirovan dike diriya kolana tunelên leşkerî re li jêr dibistan û nexweşxaneyan naxwe çawa eger vê partiyê welatek ji Kurdan re ava kirbaye xwe ê xist ba tek desthilat li ser wan wekû çawa nav û pesendana serok û gelê Kurd li rêberê xwe Abdullah Öcalan kir bêk û şêvra Kurdan bûyekê bike.